Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xweda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhissalatu vesselam. Û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyamê. Gelî temaşevan e gelî xwişk û birayên hêja Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Dîsa ji Qur'ana pîroz kîtaba Rabbê alemê Qanûn û nîzam, anayasa û destûra ku Allah Teala ji me re şandî ji vê Qur'ana pîroz em gihane sûretê Beqera ayet 253. Bismillahirrahmanirrahim. Tilke rusulu Ha evan resula Fazzalna ba'dahum ala ba'zin. Evan Resûlê ku me şiyandin, ewqa Resûlê ku me şiyandin. Me hinek ser hineka re girtina. Yanî me tişnin dane hina ku me nedane ê din. Her yekî hinek xisletê wan hene li ser ê dinê. Mesela tişne ku Allah Teala daye Musa pêxember ne daye vayê dinê. Tişne ku daye Muhammed pêxember aleyhissalatu vesselam ne daye vayê dinê. Minhum hinek ji wan resûla men kellemallahu ku Allah Teala pê re xeber daye. Weke Musa pêxember. Allah Teala bi Musa tenê re xeber daye. Bi wa pêxemberê din re xeber nedaye. Dîrek yanî Allah Teala bi Mûsa re xeber daye. Lê bi wayê dinê re bi wasîta Cebraîl xeber daye. Wa refa ba'dhum derecatin û hinek jî derecê wa bilind kiriye ser hineka re. Mesela weke Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam dawa pêxember umûmî ya. Lê dawa va pêxembere ne umûmî bû. Ne bi giştî ji hemû mirovan re ji însanan re bû. Her yekê ji qewmê xwe re bûn, ji qebîla xwe re, ji bajarê xwe re bûn. Muhammed xatimê pêxembera ye, piştî wî re pêxember nayê. Lê ev pêxemberê dinê ne wilo bûn. Ummeta Muhammed aleyhissalatu vesselam ser va ummetê dinê re ya. Erê, yanî û gelek tiştê ku Allah Teala mesela dane Muhammed nedayê vayê dinê. Ê tiştine ku Allah Teala daya Îsa pêxemberî dî nedayê va pêxemberê dinê. Mesela Îsa pêxember bi izna Allah Teala mirî saxt kirin. Însanê ker bane, kor bane, lal bane, şehd bane bi izna Xwe Teala şîfa dikin. Ve ateyna Îsa ibne Meryem el beyinatî û me da Îsayê kurê Meryemê ewan mucîze û delîlên eşkera me dane Îsa. Îsa kurê Meryemê ye. Babî wî tune ye. Allah Teala wî bê bab ji Meryemê çêkir. Ve eyyednahu bi ruhul qudusî û me ev Îsa me teqwiye kir bi ruhul qudus yanî bi Cebraîl. Yanî her tim Cebraîlî pê re bû. Welew şa'allahu heger ku Allah Teala xwestibana wê însan hemû hîdayet kiribana û meqtetelellezîne min ba'dihim ê pey Resûla îdî kesî hevdû nedikuşt. Min ba'dî ma ca'etuhumul beyînat piştî ku delîlên eşkere ji wan re hatin hevdû nedikuştin. Ya piştî van Resûla re ji bo ku hineka ser îmana xwe dewam kir û hinek bûne kafir ê ava çi kirin? Îxtîlaf kirin. Ê helbet di nava misliman û kafira de wê çi bê? Wê herb çê bê. Eger ku Xwe Teala xwestana karîbû bê piştî Resûla re kes hevdû nekujê. Welakin ixtelefû, lê belê îxtîlaf kirin, Allah Teala wilo xwestiya. Wilo xwestiya. Feminhum men amena, hina ji wana îman anî, yanî li ser îmana xwe sekinîn piştî va pêxemberan. Weminhum men kefer, û hinek ji wan jî bûne kafir, yanî înkara wa pêxemberê xwe kirin. Naxwe piştî wa pêxembera re hinek li ser îmana xwe dewam kirin û hinek jî bûne kafir. Weke filaha. Meze va filaha piştî Îsa re bûne kafir. Gotin ku Îsa kurê Xwedê ye. Hinekan got Xweda ye. Got Îsa hatiye kuştin. Muhammed pêxember e piştî wî re pêxemberê dawiyê hat îman bi Muhammed aleyhissalatu vesselam neanîn bûne kafir. Welew şa Allahu eger Allah Teala xwestane meqtetelu bab dûre şer nedikirin. Hev dû nedikuştin. Welakin Allah lê belê Allah Teala yef'elu ma yurîd. Tişta ku bixwaze bike dike. Ma ne esil ew e. İnna Allah yahkumu ma yurîd. Allah Teala çi bixwaze wê hukm dike. Mulk mulkê wî ya, di mulkê xwe de la yus'elu. Sual jê nayê kirin. Kes nikarê mêma te çima hal û kir çima hal û nekir. Lê wehum yus'elûn lê însan wê ji wa werê sual kirin. Em nikarin suala bikin çima Xwedê Teala tişt kir çima nekir. Ya eyyuhellezîne amenû Ey wanê ku îman û bawerî anîne, gelî bawermenda, enfîqû binifiqênin, yanî xerc bikin, bidin, mîmma rezeqnakum ji wî tiştê ku me kiriye rizqê we, yanî zekatê bidin. Min qeblî en yatiye yewmun, berî ku rojek were, yanî roja qiyametê, ku la bey'un fîhî, di wê rojê de kirîn û firotin yanî fidayî tune ye, Wela xulletun û dostanî jî dostaniyeke ku feyde bide, wela şefaetun û şefaet nîna. Yanî hê ku rojeke wilo bi ser we de nehatî, yanî roja ku ne bey', ne tîcaret û danûstandin û fidye tê de qebûl dibe û ne xelîltî yanî dostanî feyde dike û ne şefaet. Yanî bê izna Allah Teala kes nikarî ji kesî re şefaetê bike. Beriya rojeke wilo diriya Allah Teala da mal xerc bikin. Yanî zekatê bidin. Wel kafirûne humuz zalîmûne û heçî kafir in zalim in. Wel kafirûne humuz zalîmûn. Ew ê ku kafirê bi Allah Teala na, kafirê Bi wê kîtaba ku Allah Teala şiyandî, ferzê Allah Teala înkar dikin, emr û fermanê wî qebûl nakin, yanî van kafira humu zalîmûn ew niyê zalim. Yanî zalim kî ye? Kafir e. Kî zalim e? Kafir zalim e. Her kafir zalim e. Her kafir. Çiqa kesê ku kafir be ew zalim e jî. Ne lazim e îla raşt bê darekî û li te xistibê, li pereyekî ji yekî standibê, xaniyekî, erdeyekî ji yekî standibê. Zulm ne îlla tenê ye. Ji bo ku îman û bawerî bi Allah Teala û bi kîtaba wî pêxemberê wî nayênê, emr û fermanê wî, qanûn û nîzamê wî nayênê cih. Tişta ku heram kiriye binpê dike wa heramiya tênê cih. Ava îbadet nedanî cihê wê. Ava bû çi? Bû zalim. Her kafir zalim o. Bi qasî giraniya dinyayê zêr û xêr û yanî pere û xwarin û cil û alîkarî û xizmet jî ji însanan re kiribe ew dîsa zalim e û dîsa kafir e. Belê. Û ji xwe zulma mezin şirk e. İnne şirke la zulmun azîmun. Heçî şirk e zulma mezin e. Yanî zulm çi bû ku tu heqê yekî ji yekî bistênî? Yaw zulma mezin ew e ku tu heqê Allah Teala tu ji Allah Teala bistênî. Yanî heqê hakimiyetê, heqê qanûnçêkirinê tu nedê Allah tu bidê însanekî weke xwe. Ev zulma mezin e. Ji xeyrî Allah tu hineke dî bikê îlahê xwe. Eva te zulma mezin kir. Belê gelê temaşevan em ê li vê dirê bi dawî bikin û dîsa em ê berdewam bikin înşallah. Ayetul Kursî. Îda me niha Ayetul Kursî bixwînin. Bimînin di xêr û xweşiyê de gelê temaşevan. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ve axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziyê me herî dawî ev e. Hemd û pesn hewzî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye.